Hevala dewrê de dîtiye. Merheleyê ku em tê re derbas dibin, li gorî wê tevlîbûn, li gorî wê li her alanê ku tê de cî bigirin, tevgerandin û ser xebatê xwe de çûyîn bi ruhekî pir mezin dê heval tê de ciyê xwe bigirin. Ji bo wê jî dewreyê ku hevalan dîtine ji bo ku em bikanibin di vê merhela heyî de bibin bersîvekî herî mezin ji bo wê encamên pir xurt hevalan girtin. Em jî wek hêza ku amade em ji hemû kesan re dibêjin em li vir in, li Rojavayê Kurdistanê ne û parêzvanê vî gelî ne û em dikevin salekî nû. Em dikevin ser sala 21 2021 wek Rêber Apo dibêje sersala 21 wê bibe sersala gela, wê bibe sersala mirovahiyê, wê bibe sersala azadiya civakê, wê bibe sersala jin. Ji bo wê jî em destpêkê vê rojê pîroz akademiye da we ciyê xwe girt. Ji bo bi wî rihî ca careke din li hemû hevalê amade li her sê qehremanên ku we navê dewrê li wan kiriye li wan pîroz dikin. Careke din em wan hevala bi bîr tînin. Hemû şehîdên Rojavayê Kurdistanê û ê ji bo azadiya civakê xwe şer dike wan bi bîr tînin. Ev dewre careke din li Rêber Apo û hemû şehîdên Kurdistanê pîroz dikin. Li we teva pîroz be. Bijî Serok Apo. Serok Apo, Muhîn, Serok, Serok jiyan nabe, Serok jiyan nabe. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Ji bo netewa demokratîk, ji bo netewa demokratîk û Sûriyekî federal, Sûriyekî federal û Kurdistanekî azad, Kurdistanekî azad. Ez ê tekoşîn bikim, ez ê tekoşîn bikim. Ser van bînga, Ser van bînga. Ji Rêber Apo re, Rêber Apo re. Şehîdên şoreşê re, Şehîdên şoreşê re. Ji YPG û YPJ re, YPG û YPJ re. û ji gelê me welatparêz re, Ji gelê me welatparêz re. û ji hemû hevalên xwe tekoşînê re, Hemû hevalên xwe tekoşînê re. Ser şeref û çeka xwe, Ser şeref û çeka xwe. Soz dim, Soz dim. Soz dim, Soz dim. Soz dim. Soz dim. Navê min Stêrk Cûd ye, ez jî cihê xwe dewra Şîdilvîn de ez digirim birancê Sûqastê. Em weke jin rastî jî birancekî ji bo me nake weke her jinekî gerek em xwe fêrî her birancî bikin ji bo me nake jî herî baş ew e birancî me gereke hebe. Yanî bi taybet vê rewşê hate rewşeke dijmin, rewşeke êrîşî dijmin gerek em her tim gorî birancî xwe deke ji bo ku em karibin êrîşî dijmin vala derxin. Navê min Hesret Amûdê ye, îro qapanîşa me ye dewra Şehîd Dilvîn. Bi rastî ez pir kêfxweş im, yanî ez wek jinekê me cihê xwe di vê akademiyê digirt, bîle ser navê Şehîd Dilvîn. Em li xwedî li vî navî derkevin, em rajin çeka heval, em li erdê nehêlin. Em dawiyê li serkeftinê ji hemî hevala dixwazin û em vê branşê li hemî hevala pîroz dikin û em ê hewl bidin yanî heya ji me bê jî em li xwedî vî navî jî derkevin û li vê branşê jî derkevin û dawiyê jî em serkeftinê ji hemî hevala dixwazin. Thank you.